Derheqê min de çi fermanan derdixin bila derxin. Hin kes hene ku dibêjin ku qurretiya ji Ewropayê hêsan e. Ji wan re dibêjim, li Tirkiyê jî ez wiha qurre bûm ne li Ewropayê. Ne ji we re, ji Komara Tirkiyê re dibêjim. Ez 40 salan weke Tirkekî dijiyam, lê piştî 40 salî kes nikare min bi zorê bike Tirk. Bila wanî bête zanîn. Wan kesên ku xwestin ji ber kurdetiya min min lînç bikin, ez careke din ji wan re dibêjim bê şeref. Dixwazim miletê Tirk bikin dijminê min. Derdê wan ne ew e ku miletê Tirk bibe dijminê min, lê dixwazin Tirkan bikin dijminê Kurdan. Haya min ji lîstikên wan heye. Stratejiyên şerên sar in. Weke mînak li ser manşetên ku rojnameya Hurriyetê avêtine. Min di jiyana xwe de tu carî ji Tirkiyê û miletê Tirk re negotiye bêşeref. Lê min got ku li her welatî kesên bi şeref jî hene û yên bêşeref jî hene. Min got ku Tirk jî ne li derveyî vê fikrê ne. Axir wiha bû, ez devê xwe venekim baştir. Ez dizanim, baş dizanim bê sibê ew ê çi li ser min binivîsînin. Niha li wan deran jî digerin. Belesebeb digerin, gelekî biçûk in wan nabînin. Sibata 1999 dezgeheke muzîkê ez jî xelat kiribûm û şevek li dar xistibûn. Min got ku ez Kurd im û dixwazim straneke Kurdî di albûma xwe ya nû de bibêjim û ez ê klîpekê jê re bikişînim. Û min got ku ez bawer dikim ku hin kanalên televîzyonê jî hene dikarin wê klîbê biweşînin. Li ser vê di rojname û televîzyonan de bi rojan gotin cudaxwaz, xayîn, bêhêş, bicehemehere û piştî wê jî doz li min vekirin û kesî negot hele ka ez ê bi bînfirehî behsa vê bûyerê bikim û nûçeyekê li ser binivîsînim û her kesê sûcdar kirim. Ez darizandim û biryar jî dan. Ew xayînekî cudaxwaz e, bêşeref, nankor, terorîst, serserî, dînoke, bêfedî, zilamekî wiha ye ku xwîn ji devê wî diherike, her kes dikare wî bikire û wek Abdullah Öcalan divê were darizandin. Rojname û televîzyonan li hember diya min, jina min, keçên min û bi milyonan heyranê min a behsa min dikir. Neden kaçtığımı nereden bileceksin?